Bi sedema şer û bihevçûna YPJ û Supayê Iraqê li van rojên dawiyê li sinûrê qezaya Şingalê xelkê van deveran ji bo parastina giyanê xwe û zaroyên xwe berê xwe dane parêzgeha Duhokê û di nava kempan de li dev kes û karên xwe akincî bûn. Tîna û ji ber heka gotin şerê çêbê û derkevin ji malê xwe got cêş gotiya derkevin û duh pîr gira gira telqa bû ser me re çive çivê wan bûn û top bûn û hemû tişt û got teyare jî wê lî de. Bêwar e. Wextê min revîn Xwedê ev da me, neh meha û Xwedê da me. Bi ca me kire bêwar ji ber ku em dibê cih û war bûn. Em hatin dîsa mala we ava we em xwe girtin Kurdistanê. Bi ca em dîsa revîn. Gelek ji wan bi dirêjahiya temenê xwe çendîn caran awarebûn dîtiye. Lewran çavên wan hêlana mal û halên xwe û nedîtina ciheyê ve hewandinê tanoke zuha nebûyîne. Lê bes halê me pîs em şirov bikin. Xwedê tiştek ji me nayê. Em ne cara beriya wan me hatiye. Em niha di duye û niha sî ye. Bere der bûne û te halê me dibînî û tî bêje ev ê gunda jî dibînî pîstir bû. Erê Xwedê mam. Xwedê wed'ê me gelekî xerab bû. Yanê ve berî du roja sê roja şer li nêva pkk û hêzêd Iraqê çêbû. Li nêv gundê me de bû. Yanî aîletê me li malêd xwe de, jin, zarok, pîremêr hemû li mal de bûn. Ser malê me re şerê dikirin. Hawin, midfe'î, doşka, bîkeysî, reşaşe çend hema jî berê dane ye ku aîletê me li mala de. Me bi zora xwe xelas kir em ketine çiyê de. Me got li hêviya Xwedê wedeh wê çêbê em ê vegerine malê xwe. Em hatine malê xwe îro wedeh xerabtir lê hat. Tiştê mesela me bihîstî û tiştê di heyatê çêbûyîn. Rêzerkanê cêşê Iraqê hatibû Şingal doh got 48 saet dana a PKK'ê got dernekevin ji gunda em ê lê din. Û PKK derneket. Wedeh xerbitî bi Xwedê me jî xwe da alî ji ber şer û. Revîn ji tîrorîstên DAIŞ li sala 2014 bû sedem ku xelkê Şingalê berê xwe bidine Herêma Kurdistanê û di nava kempan de akincî bin û piştî çûna gelek ji wan xêzanan cardin awarebûne ve bo nava kempan. Lê cuda ji carên dîtir ji ber ku nebûna cihekî bilez esteme û tanûke ji ber şerê YPJ û Supayê Iraqê nêzîkî 400 xêzanan awareyî kempa Çemişko bûyne li Zaxo. Piştî borîna heşt salên awarebûnê yên Kurdên Êzidî ku çavê wan li wê yekê bû deverê wan bihêne rizgarkirin û cardin vegerine ser mal û halên xwe. Lê ne bi tenê nezivrîn belku milmilaneya siyasî û şerê di navbera YPJ û Supayê Iraqê de bûyne sedem evên mayîn li qezaya Şingarê jî bi sedema vî şerî qesta sinorê parêzgeha Duhokê bikin û di nava kempên awareyan de nîştecê bibin. Zêrevan Gulî, Badînan, Kempa Çemişko, Zaxo.